Wekî ev dinya şîrîn e pişiya çavê te, îman jî û bawerî jî şîrîn e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, Zeqa ta'mul îman, yanî şîrînbûnî bawerî, şîrînbûnî îman tehm dike. Hew kesanekî men radiye billahî rabba ve bil îslamî dîne ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyya. Kî bi Allah Reb ji xwe re qebûl bike, yanî çi Reb xincî wî nebe, şirk neke û Îslam ol be ji wî re, inne dîne indellahil Îslam û Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nebî ye. Ew pêxemberê wî be. Ev her se tiştan e. Heger dilî te de hene û bi rastî tu pê we tişta diçî, ji Allah hez dikî û olê Îslam de tu razî yî û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xatemul enbiya ye, heqîqeten gotin û kirin û bawerî hew şîrînbûnî bawerî dikeve dilê te.